Belê temaşevanê hêja niha jî ez ê berê xwe bidim Hesekê li cem nûçegihanê me Dara Ebdû da ku em bizanibin ka çi li Serê Kaniyê çêdibe. Dem baş Dara, dawîn pêşhateyên Serê Kaniyê çi li cem te hene? Belê dem baş. Nisbetî Serê Kaniyê em karin bêjin di sê di sê ciya şer lê heye. Destpêka wê li Serê Kaniyê yanî nûçeyên dawî nûçeyên dawî gihaştin me nû di hundirê bajar de di hundirê bajar de derbas nebûne bes tenê li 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 hemberî nêzîkî dergeha dergeha a Serê Kaniyê li wê derê şer û hevçûn heye. Ji hêlek din de em ê bên cebhak din ew jî nêzîkî Serê Kaniyê ye li gundê Menacîr li gundê Menacîr ya ku 20 kîlometr dûrî Serê Kaniyê dikeve 20 kîlometr Serê Kaniyê dikeve li wir jî cebhak hatiye vekirin. Yanî yekcarna yekcarna nêzîkî gund dibin û û derbasî gund dibin dîsa tên vekişandin. Em karin bêjin a din li gundê Aliya, li gundê Aliya ew jî li wê derê şerekî giran ana heye. Ev li sê ciya ê ku bi serê kangê şer berdewam e. Em karin bêjin îro yanî bêhtirîn Mûşekên Tirkî û firokên Tirkî ji rojên berê bêhtirîn êrîşa wê pirtir bû yanî berdewam bû. Qesfa wê îro. Êrîşên asmanî jî hene Dara? Êrîşên asmanî jî hene? Belê, belê, belê. Li gor yanî ji derê goşber gihandin me got ku ê asmanî jî hene û her wiha Top jî hene. Lê dîsa jî ez dikarim bêjim yanî taybetmendiya Serêkaniyê çawa yê ino wek êrîş û rev, êrîş û rev. Yanî em bêjin ew pêşketinek tune yê ji hêla a em bêjin alîgerê bi ser Tirkiyê ve û her wiha li cihê xwe berdewam bin di şer de. Yani derdora derdora bajêr niha çawa ye? Derdora bajêr, gundên derdora bajêr tevî ku jêderên xwecihî dibêjin ketine bin destê Tirkiyeyê de. Yanî ew ser çi wek min got yanî gundê Aliyê gundê Aliyê ew jî nêzîkî Serêkaniyê ye ew jî yanî nêzîk dibin Nêzîkî wan gunda dibin, ew gundana her helbet wê hebin di bin destê Tirkiyê ve. Lê ez dixwazim bêjim yanî armanca armanca van êrîş ey kuştiyê bêhtirîn gundê Menacîr e û Serêkaniyê ye. Ji ber gundê Menacîr yanî ku saytare li ser bibe wê helbet Barê bajarê Tiltemirê ji orta Menacîr û bajarê Tiltemir tenê 15 kîlometre. Baş. Rewşa mirovî çawa ye? Daran dixwazin tu ji me re behsa rewşa mirovî bikî, pêla derbederiyê çawa ye, rewşa derbederan çawa ye? Belê, belê. Rewşa mirovî ana li bajarê Hesekê bi rastî yanî tişta karim zêde bikim ji tiştê berê yanî îro wek em bi bi van dibistana re me şopandin hêjmara dibistana ku Giyayî sîh dibistanî ku derbiderê Serêkaniyê û Dirbêsiyê lê bi cî bûne. Bi rastî ev jî yanî yanî hêjmarek mezin e, hêjmarek mezin e û wê karekî zor bê xwestin ji van dezgehê ê xêrxwazî. Lê tişta baş îro. Dara Dara niha hin hin nûçeyeke lezgîn gihîştiye ber destê me dibêje ku balafirên Tirkiyê li êrîşî dirbe gerên xwe li ser dirbêsiyê encam didin û êrîşî dirbêsiyê dikin. Çi agahiyên te li ser bajarê dirbêsiyê hene? Yanî bajarê Dirbêsiyê. Çawa bajarê Dirbêsiyê yanî yekcar na yanî rojna êrîş li ser tune ne û rojna êrîş li ser hene yanî doh 48 saetê berê yanî ez dikarim bêjim fîşekek niha teqeyn û ya berî wê gelkî hate carna êrî xurt û carna tune ne yanî çawa yê ev mendiya Dirbêsiyê ye. Em êrî bi em bêjin berrî bi tişkî wilo tune yî û ya yanî leşkerê rejîmê jî negihane Dirbêsiyê. Baş e xelkê wê xelkê wê di bajêr de mane yan derbeder bûne? Xelkê sivîl di bajêr de hene? Xelkê wê de xelkê sivîl derbeder bûne kesek li Dirbêsiyê nemaye. Wek min got yanî êrîş anha dest pê kiriye bes heya sibeha heya sibeha em îro jî fîşekek nehat teqîn. Êrîşê ku tên ji ji çi rengî tên bi rengekî bêhtirîn top in û gelek top jî li ser malê welatiyan ket li bajarê Dirbêsiyê. Belê. Baş e. Derbarê nexweşxaneyên ku li Hesekê bi giştî pêwîstiya wan bi çi heye gelo? Xwîn tê dîtin, em bêjin derman hene yan kêmasî di nexweşxaneyan de çêdibin? Rastî yanî ji alî xwînê de ji alî xwînê de kêmasî ne tê de ji alî xwînê de yanî wela xelkê me yî bajar xwe amade kirin ji bo xwînê û her wiha textor textorên bajarê Hesekê textorên bajarê Hesekê geleka ji xwe wan xwe amade kirin xwebexş wek rengekî xwebexşî û kar kirin li vê nexweşxanê. Lê tiştine hebin wek dermanî ku îsafî hene bes dermanî belkî ê ku bêhtir ê ku nigê wan meselen cirandin tiştî wilo hebin belkî pêwistiya wan bêhtir wê hebe. Baş e. Dara pirsa min dawiyê derbarê Minbicê û Kobanê ye. Çi agahiyên we li ser her du bajaran hene? Artêşa rejîmê derbas bûye, bi taybet Kobanê. Niha çi dawîtirîn agahî li cem we hene? Yanî ez dixwazim tiştê ku li ber destê me heye Kobanê Kobanê taybet min yek wê Kurdî ne wekî min bicê ye. Tiştê tiştê ku gihaye destê me û rejîm derbas derbas nebûye Kobanê belkî derdorî wî ema hindirê Kobanê rejîm derbas nebûye Kobanê. Baş. Gelek spas Dara Ebdo nûçegihanê me ji Hesekê tu li gel me bûy.